Di 22 Eylûla borî de qonaxa yekem ji hilbijartinên deverên Federaliya Bakurê Sûriyeya PYDê dest pê kir. Hilbijartinên komînan hatin encamdan û di qonaxa duwem de serokê encûmenên xwecehî di mijdara borî de hatin hilbijartin. Qonaxa siyem ku ew jî hilbijartina Encûmena Gelên Demokratîk e wê di meha yekê sala 2018an de bê encamdan. Her wiha di heman rojê de wê hilbijartinên Kongreyê Gelên Demokratîk ku wê bi astê perlemaneke giştî be wê bê encamdan. Di hilbijartinên PYDê de sê lîste beşdar bûn. Ew jî partiyên Rêveberiya Xweser di serê wan de Partiya Yekitiya Demokratîk PYD bi navê Lîsteya Omeya Demokratîk. Hevbendiya Niştîmanî ya Kurdî di lîsteya Hevbendiya Kurdî de kesên serbixwe bi tena xwe beşdar bûn, her wiha ciwan di lîsteyên xwe de beşdar dibin ku wê kota û kursiyên taybet bi wan hebe. Di beramberî wê yekê de partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û partî û rêxistinên Kurd yên di bin navê ENKSê de ew hilbijartin baykot kirin. Her wiha Partiya Pêşverûa Kurd li Sûriyê û rêxistina Asûrî jî ew hilbijartin baykot kirine. Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan ya bi ser PYDê ve roja pêncê vê mehê encamên hilbijartinên şaredariyan ragihand. Li herêma Cezîrê Omeya Demokratîk 2718 kursî ji 2902 kursiyan wergirt. Lîsteya Hevbendiya Niştîmanî ya Kurdî 40 kursî bi dest xistin û kesên serbixwe 144 kursî bi dest xistin. Li herêma Feratê jî lîsteya Omeya Demokratîk 847 kursî ji 954 kursiyan bi dest xist. Partiya Wehdê ya Demokratîk ya Kurd li Sûriyê 40 kursî wergirt û ji kesên serbixwe jî 67 kursî. Li herêma Efrînê Omeya Demokratîk 1056 kursî ji 1175 kursî bi dest xist. Partiya Wehdê 72 kursî bi dest xist û Hevbendiya Niştîmanî ya Sûriyê 8 kursî bi dest xist. Kesên serbixwe jî 40 kursî bi dest xistine. Komîsyona Bilind ya PYDê her wiha ragihandibû, rêjeya beşdarbûnê di hilbijartinan de 69 ji sedî ye. Ev yek bû cihê matmayîna çalakvan û siyasetmedarên Kurd ji ber ku ENKSê tê de ne beşdar e û Partiya Pêşverû û Rêxistina Asûrî jî ew hilbijartin baykot kirine. Di yasaya hilbijartinan ya Sîstema Federalî ya Bakurê Sûriyê hatibû, li herêma Cezîrê ji bo Kurdan 14 kursî, ji bo Ereban 14 kursî, ji bo Siryaniyan 16 kursî, ji bo Çaçan yek kursî, ji bo Ermen yek kursî û ji bo Êzidiyan du kursî û ji bo ciwanan 12 kursî. Li herêma Feratê jî Kurd neh kursî, Ereb neh, Turkman sê, Ermen yek û ciwan şeş kursî. Li herêma Efrînê Kurd neh kursî, Ereb neh, Êzidî çar, Turkman du, Şerkes yek, Ernaût yek û ciwan şeş kursî. Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan ya PYDê ji alîgirên PYDê pêk tê û ji partiyên PYDê hatiye pêk anîn û bê diyarkirina tu sedeman daxwazên hilbijartinê têne redkirin ku li Cezîrê 102 daxwaz ji 3048 daxwaz hatiye redkirin û li Feratê çar daxwaz ji 1170 daxwazî hatiye redkirin, li Efrînê 48 daxwaz ji 1502 daxwazî hatiye redkirin. Her wiha ev hilbijartin bê çavdêriyek navdewletî têne birêvebirin, ji bilî neçarkirina xelkê di bin gefa çekan û birîna pêtiviyên jiyanê ku beşdariyê li wan hilbijartinan bike, ku vê yekê hilbijartinên PYDê wek yê rejîma Be'sa Sûriyê ne. Nalîn Hesen, Ark.